Giyayê biharê derman e, giyayê biharê derman e. Îlac e abê, îlac e, giyayê biharê derman e, giyayê zozana derman e. Soryazê were kerenga, were soryazê were kerenga. Kendi toprağında kaldığı zaman böyle bir haftada kalırsa bozulmaz. Bu mesela soyduğun zaman tüketmen lazım. Soyduktan sonra tüketemezsen kendi suyunu çekiyor, tat kalmıyor. Bu şekil kalırsa, toprağında kalırsa böyle bir haftada sıkıntı olmaz. Bak bu kayalarda gelen ottur. Bak kendi sana ikincisini de tarif edeyim. Bak kayalardan gelen, amaçlarda böyle kayalarda, yüksek kayalardan gelen. Bir de ikincisi eken, bahçelerde eken. Bu bahçedeki eken de bak, rengine bak, bunu kendi, bununkine bak. Doğalına bak. Hem zarifliğine bak ama bu kendi doğalındandır. Bu bahçede ekilmiş. Bunların başları bu şekilde götürüp bahçede ekiyorlar. Bu çorbası yapılıyor çok güzeldir bak. Faydası da çoktur. Bunun adı karidir, kari. Kari. Kari çorbası çok şahanedir. Bu tür şeyler böyle hepsi de doğaldır yani. Bak kendi doğalında olan bir otuna bak, bir de normal ekilen de ota bak. Bak ikisini de böyle şeyli yap. Bak bu kendi doğalında böyle kayalarda, yamaçlarda olan kendi imkanlarını. Bir de bu ekilmiş. Were soyazê, were kariyê, were gulabiye xaro. Were kerenga, were kerenga, were kerenga, were kerenga. Çonge ya çonge. Bu baba boğçada çene ama ya tahtaya. O ya tahtada ya hatta. Hemi her şey her şey aynı. O kilo haftaya oldu. Nerede o? Ya amca çi biş Ez Muzaffer. Ez Muzaffer ez kundeşime. Ez mele bervar ya me. Tosun tarla küye. Kunde kundeş küyen dijni. Türkiye nave tosun tarla Kirmancı kundeşe. Ez xalqê wê deme. Ev kerenge hene dema bahar detkeve hatta xilasi dibe ev îşê biharê giyayê biharê kerenge. Ez birê xwe re bêjim soryaze. Bak ev soryaza tehtaya ya şoze. Kundê milê me berwar ya heye şoz heye nave Tirkî palamute Kirmancî şoze. Şoz kuî. û kundeşe wî mêrgê ji wê bêlgê tê ji wa çiya tê ya tehtaya. Ev werîsa girê didin kî hikmê meselen bêjî hikmê 20 metre, 3 metre و ایسا گره دل حتی در کون و گیای تینن. و جا اف گیاه فیدایش و زیده هیا. ها اف هنه جی از بری خوره بجن اف یا دوالا اف جیا چاندیه. Ev jî ya çandiye ya nava baxça da diçênin. Ewa gava dî göstermiş ki ya tehtaya ev ya çandiye. Tama vê û ya wî hene eyniye. Tama ya tehta ya çandî xweştir e. Te zanî ev hene tiştê welê mesela bêjin birê xwe re bêjim. Ev hene jî heye. Ev ji vê re dibêjin ev ji vê re dibêjin ew diye navê vê kariye. Ev ku çorba vê zehf xweş e. Çorba vê çêdikin zehf xweş e. Vê ayrıya ten pelçmê vê jî çêdikin têxin nava şoravkê de piştî têxin nava şoravkê de dikin dolma dolma re jî çêdibe. Xeynî wê jî vî henê binkê wê jî têxin nava şoravkê de eynî weke kerenga va jî têxin nava şoravkê de çêdikin diqelênin dixwin. Diqelên eynî qizartmiş dikin hêkalê didin. Ez te re bêjim yê bivê goşt lê bide yê bivê qîmê lê bide yê bidê çi te artıq tê xwarin. Ev yenîsî hema yalnız divê ewilkê bêxin nava ava şor de. Tîje ev ewilkê tî divê bêxin nava ava şor de. Piştî nava ava şor de dînamîş bî veya lîmon. Lîmon tine ez te re bêjim ev şekê tirş em dê jî jêre. Piştî şekê tirş jî tine bê simax. Yani sê teşîdê vî heye. Divê bê sıkmışê ser bikê. Kîlo ev ê 10 milyona xalo. Ez te re bêjim yani ev fayda vê zehf e. Gayrî vê jî sîrik panîrê yani yê biharê detkevê sîrik jî dest pê dike ji bo wî panîr. Sîrka çemê karê Türkiye'de de dünyada en birinci sîrka çemê karê ye. 1905 de heta wekû nuhu. Em dest pê vê îşê giyayê biharê dikî. Giyayê biharê destê me de bêlga henê milê berwar ya milê kêj eqlî me xwe dê ve em lê birnim ez giyê birnim. Ez zanim yê kîj me kê ye. Ya Mûşê tê, ya Qeyserê tê, ya Maraşê tê. Ez ji birê xwe re bêjim ya çemê karê tê. Her milî ve tê. Ne ku tine mesela milê Bilîsê ve tê. Yani ya şu anda dünyada en ya birinci ya çemê karê ye sîrik olarak ya giyayê panîr. En ya birinci ya çemê karê ye. Ev 1905 de heta wekû nû ez nîzîngê 25 sala de ev îşê hedikî. Nîzîngê 25 sala. İşê me ev e yani ji qismê biharê îşê me ev e. Zivistanê jî îşê me masî bîn. Me qismê masiya der ew dî vêca ev piştî ev masiye yasaklama olayı çêbî jî me deş masiya berda ye nû. Em vêca xwe Xwedê çi heta êdî çi nasîb da me. Em ê vêca lê dirnê nasîb xwe Xwedê çi. Em diçî li gunda camêr misilman ji xwe re toplamîş dikin em jî ji wa dikirî. Em tênî vê dê hem ew feyde dibînin hem em feyde dibînî. Ê mesela ez neçim nekirim ew xwe nayînê mesele ew dî nagî lê dema ez biçim rabe bikim ez göstermiş bikim ev biçim bênim ew jî bêne ew ê jî fayda bibînê em ê jî fayda bibînî yê bikirê bixwe jî fayda bibînê. Ev tiştê hanê divê mû dewama wê bênê. Mesela dema te dewama wê nanî, te îro diçî marketê çev tişt dikevî tu dixwî. Ev tiştê halê salê tu carkî du cara dixwî. Doğal e. Divê însan jê çekilmiş nebê. Tiştê halê rabet göstermiş bikê. Ji xwe re xelq zivistanê têxin nava ava şûr de zivistanê dixwin. Têxin dev difî dîsene derî dondurucî. Têxin tê de. Ev yê min hêca derî donduruciya min de heye bi xwe. Min ji xwe re elaniye hem soryas, hem kereng, hem gulavî. Ev tiştê halê em têxî tê de, zivistanê de têxî dixwî. Em tiştê doğal olan em terk nakî. Doğal olan ev tiştê me bo zemanê ez em zarok heta ku nû tiştê ev tiştê me halê xwarî em dev jê bernadî. Ev tiştê halê doğal e, xwarina we xweş e, feyda we heye. Ev a hene ji tansiyonê re baş e, şeker re baş e ev kereng. Ez ji birê xwe re bêjim. Ev feydayê zehf e, ji bo însan re feydayê zehf e. Însan bila nebêje wele ev ev ax e, hemû ax e hema doğal e. Yanî ya tişta ax derman e, derman. Dev zozan mozan dera tê ev derman e. Te zanî? Ev tiştê halê doğal e. Feydayê zehf e birê min. Bila milat mesela tercîh bike, neke mesela soryaz eynî welê. Ez ji birê xwe re bêjim korî eynî welê. Sîrik ji xwe zaten dermanê penîr e. Ew ew diye gulavî jî eynî teşabetê soyazê de navê gulavî stirhik dibêjinê. Em dijî stirhik milê mûşê we de dijîn gulavî. Stirhik jî heye. Sê ça navê wê heye esas. Ew jî xwarina wê jî zehf xweş e. Eynî teşabetê soya ama fiyet olarak soyazê kêmtir e. Soryazê were soryazê were kerenga were soryazê were soryaza keverê. Çozê xalo soryaza kundêşe xalo. Soryaza kevera hincûra me xalo were. Were soryazê were soryazê. Kereng jî heye bîsta heye 25 heye saha heye. Değişmiş dibe xalo. Were giyayê biharê derman e bira giyayê biharê derman e bira. Giyayê biharê derman e xalo.